Tenê bi saya şehîdan mirov li ser xaka xwe bi cih û war dibe. Şehîd tiştê herî giran û bi nirx di jiyanê de kirine fedekariya welat û miletên xwe. Şehîd sembola berxwedanê ye. Bi saya şehîdan em li ser xaka welatê xwe dijîn. Şehîd, nasnameya her civakeke azad e. Şehîd, stêrka şevê ye. Bi roniya xwe gerdonê ronî dike. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Nav û paşnav, Îmad Ebdilhemîd Ehmo, navê tevgerî, Memo, navê dayikê, Fedîla, navê bav, Ebdilhemîd, cih û dîroka tevlêbûnê sala 1999an, dîroka şehadetê 2013, 25 meha yazdan Tiwêna. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Memo nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Fedîla Mihemed Şêxo dayika Şehîd Memo me. Silavê min gelekî ji we re hene, ez gelek silava ji we re dikim. Ser serê min û ser çavê min re hatine ji wir heta vê dere hûn jî ezibîne. Xwedî Şehîd Memo destpêkê ev xwe eskeriya Sûrî kir xelas kir. Eskeriya xwe xelas kir serihî. Teqrîben du mehî wî bû. Du mehî bû hevalî wî, xortî wî, ciwanî wî giş lê vedihewiyan got Memo serihî ye. Hatin li cem wî tu nabîn wê çaxa hanê heşt rojê seroktî bibû ji wê çaxê ji komplo xelas bibû hat berdan bû sibê zû şeveqê xeberî saet 5 hat ji me re got serok hat girtin. Got serok hat girtin bû mifacee ji me re me em ne mal mala xwe rûniştin û em ne tebitîn yanî em nedihewiyan. Ew jî li me ve nedihewiya destpêkê wî qey soza xwe dabû. Hayê me xeberiya me jê tune nuh zerhî bû. Xeberiya me jê tune bû, soza xwe dabû. Serok çû heft roj jî qediya, Şehîd Memo tevlê bûye. Tevlê bûye, min got heval tevlê bûye, bavê di hepsê de ye. Nizanim kengî bê berdan, neyê berdan. 12 zarok di stûyê min de ne, ev ê mezin yanî. Bi Xwedê tevlê bûye teqrîba bêm qey mehekê, meh û nîvekê wan ma. Wela carekê min dî telefon hevalê Kawa li vê de dirbêsiyê ji min lê xist. Guha yadê min guha got Memo got di dehê meha niha di yazdê meha niha de got wa derket bakur. Min got ser xêrê be. Ez li mar rûniştim. Ez li mar rûniştim bav ma heft meha heft sala xeberiya ê tune bû. Heft sala xeberiya yê tune piştî heft sala du deqa telefonê min re axivî. Got ez nizanim te dî ez nizanim tu li ku yî hew du deqa min şteqî zêdetir tune. Û ji wê çaxê tevlê bûyê û ma tevli wan û ya 16 sala li çiyê ma û ji çiyê hat. Em kêfxweş bûn hat li Hesekê li Dawdiyê peya bû ev ciyê şehîdan. Navbendî wî du dibûn. Yek a Dawidiyê bû, yek jî a li ser riya Amûdê a Qirmîta bû. Ez tu carê diçûm cem wî ziyara û şer çêbû. Şer li Tiwêna çêbû. Şer li Tiwêna çêbû. Dest bi şer kirin. Min jî sibeha zû rabû min xwe hazir kir min got zîro her navendê. Min dî layê apî wî tele ji mir ştexilî got tê her kî te dayika Memo min got lez îro herin cem Memo. Got ya li Tiwêna îro şer got Memo nehat şer de yî. Min got wah wele min got zî biçiya me navbendayî. Wele ez vegeriyam ez vegeriyam min got ez ê herim ez Memo ji ku bê hez dike ez ê herim goş bînim û ez ê ku bê çêkim cih ez bikim ew kî şer veger wê esir riya xwe min. Ez çûm min got ez goş bînim min dî ba min kirin. Ba min kirin got ka tu wer malê em li benda te ne. Ez wilo bi xwe hesiyam. Ew got çi çê bû la xêr. Ez hatim got evê derî tije ne. Ka ev xêrê çi heye? Wilo me mo şehîd ketî. Şehîd ketî, şehîd ketî. Bi Xwedê Memo gelek zehmetî dî. Gelek me feqîrî dî. Me wî feqîrî xwedî kir, me bi kesîrî xwedî kir. Heta eskeriya Sûrî kir, dayika wî bûm. Wed'ê me taban bû, bav himalî adî bû, dişixulî. Heta min wî mezin kir çavê min derket. Heta eskerî xelas kir ronkaya min derket. Ez jinek bûm bi şev min çû şelê tiravêla tanî ve diçirî ez zarokê xwe zarokê min xwendevan bûn jî. Min bi şev tiravêla ve diçirî û min sibê difirot da 500 wereqî min da memo ji bo eskeriya xwe Sûrî xelas kir. Min gelek zehmetî dî. Elhamdulillah min wan giş mezin kirin, min xwedî kir. Serê me ji ber wan bilind e û riya şeref û namûsê ye û em gelkî kêfxweş dibin. Ê bi Xwedê ser mesela cahiltiya Memo biçûkbûnayê Memo tu carî digot ez dixwazim ez li her derê bim. Çi ciyê bilind, çi beledê hebe dibê ez lê bim. Li Şamê bû û li dera digeriya tu der nedima û neçûyê. Yanî hereklî bû heta dibêj. Û hîzama reş sendibû di mulakemê de. Xurt bû. Yanî gelekî çavî ji topan e tirsiya. Erê wan xurt bû gelekî. Şehadetiya wî ji ser min zehmet bû û ew jî wek hevalê xwe û riya şeref û namûsê yê û serê me ji ber wan bilind e û giş zarokê me ne û giş ê vê riyê digirin û em jî tev li wan. Ma va viya raneştî Selahayê ve va ji 2013 de ew ra ew şehîd ketî viya raştî Selahayê. Yanî ketî xwîna me em nema karin dev jê berdin. Tu me bikuje em nikar dev jê berdin. Ana va ez bêm ez rûniştim ez ê îstîqala xwe bidim ez ê rûnim ez dikir naka ez nikarim ez ne bi şev radikim ne bi roj ez dîm ez nikarim. Ez ê dîsê vegerim karê xwe. 2013 de em di nav vî karî de ne. Gelkî yanî xurt û qiseta Memo dirêj e, Memo li Hesekê maye, Memo di navbenda şixulî Wele destpêka wî em bêjin hezkirina ji dayik û bava gelekî ji min hez dikir û ji bavê xwe jî hez dikir bes ne bi ecêba xweha û bira. Gelekî gidihat Ev xwe û bira karîbû heta saet du du siyê bi şev bi hev re bi ser te nizanîbûn. Zarokê min bi xwe Memo di nav wan de bû jî ewan tevayî jî te digot hevalê hev in. Wextê tevlêbûna me em mala me vekirî bû. Ew bi xwe di nav wan de bû di himêza wan de bû. Ji wan nediqetiya gil çav wan diket nedida bi dayik û bavê xwe. Ev hezkirin ket xwîna wî. Wî jî xist dilê xwe. Heta ku tê di mezin bû ku îmkaniya wî giha xwe tevlê kirî. Em ji dayikê dibelişin. Temam ne wilo yî. Me wî kir pê bê girêdan hema erê ku min digot hevalin û dûrî kezebê herin hema bi xwe bi kezebê re yî. Ev rê xistin bi kezebê re. Wê kezebê ketibû bala wî. Xeberî hat ku Memo şehîd ketî. Dinya xerab bû. Elhamdulillah ne poşman im. Em sersaxiyê ji şehîdê xwe Kurdistanê dixwazin, ê tevayî gerîlayê serê çiya dixwazin, em ji YPJ'ê dixwazin, em ji YPK'ê dixwazin, silavê me ji gişan re hene û gerîlayê serê çiya şehîdê şehîdê me gişayê şehîdê me ne. Em xwe xwe hurmeta xwe ji wan re digirin, serê xwe ji wan re ditewînin, em dayik xwe dikin qurbana wan. Navê min Fewzî Elî Mistefa ye. Xalê Şehîd Memo ye. Memo wexta zarokbûna wî dihat cem me. Li cem me ciyan dikir, li vir dima, meha dima. 20 ya mehekê dima dûr diçû cem bavê xwe wan. Li vê dera ciyan dikir, li vê dera eskeriya Sûrî wî xwest. Rabû çû eskeriya Sûrî. Eskeriya Sûrî jî dikir her îcaze dihat vir. Berê dihat vir, dûr diçû malê. Çû cem ca xwe bavê xwe. Li vê dera dima, çû cem ca xwe bavê xwe, li vê der eskeriya Sûrî. Xelas kir. Eskeriya Sûrî xelas kir, şoreşa me çêbû. Destpêka şoreşê milet diketina. Zarokê me, keçikê me gişt diketê. Ew jî ket nav şoreşê. Li vê dera ma şixulê salekê hevala wî birin çiyê. Çû çiyê li wê dera teqrîben 10 15 sala ma. 15 sala me wî nedî. Yanî mektûb jî tune bû nedihatin. Me mektûb jî tune bû nedihatin. Hevalê me mo li wê dera ma carekê wele me dî seyara kat li vê der li ber deriyê me sekinî. Di vê şoreşa me de. Ber derî sekin min dî hevalê Rêzdûr peya bû. Hevalê Rêzdûr berê ez wî nas dikim. Wele min dît Memo daket. Wah Memo hat. Wela min çû pêşiya wî me wan anî hundir, hundir rûnişt. Çayê vexwar. Barê Rêzdûr got wele me va Memo me teslîmî we kir em ê herin. Ê min got ora te a xêrê be. Va te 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 wî anî teslîmî we kir xelas giya ji me û xelas bû çû. Wele şolê nehde rûya 15 riyal vir ma. Çîka derketina wî li li Hesekê derket. Ê şer bû. Medresak teqrîben li qubley çiyayê Dawdiyê bû. Li wê dera bû ew heval nîbû xwe em çûn cem wî jî. Mîna em derkê du derba wê de çûn wê dera cem wî mekteba wî jî. Em li wê dera man, îcar hebû hevalê me mo çû ciyê xwe ji vir. Çû ciyê xwe bû şer. Bû şer ket şer. Ket şer tiwêna. Ket tiwêna wele wan ji wir derxistin. Daeş wan ji wir derxistin. Û şev bû saet teqrîben dora yekê wan didabû. Bû sibe elme got wele hevalê me mo şehîd çû. Û şehîd çû li ber vî miletî de xwesteka wî ev bû û li vê der hat şehîd çû 15 sala çûyê ma hat vê de şehîd çû. Di çûyê de yanî gele gele cara birîn bûbû, gele cara çûyê ketibû û birîn bûbû jî Xwedê Teala wî wî şehîd neçû gor. Hat vê dera cem me şehîd çû û rehma Xwedê li şuheda gişa bû li vî miletê me Wan bide riya rast, riya rast bide ber wan û rehma Xwedê li şehda avê û bera serê we sax be. Ez navê me Ebdirehman Mistefayî. Em dixwazin kî ser şehîd Memo ji xwe ew kurê metka me bû. Yani layê metka me bû. Em dixwazin ser wî biştaxin kî. Şehîd Memo berê xwendin gava me dixwend bi rastî medrese tune bûn. Yani em diçûn Dirbêsiyê. Ji xwe em ji gundê Berkevirê ne û em diçûn me li Dirbêsiyê dixwend. Bi rastî malbata wan wê çaxê Ji barî wasite tune bû nuxtê em diçûn xwendinê dibê em yanî me li beled xaniyek kirê bikira ya xurfak. Mala me dikan bû bi xwedê çend sala el yani dikaribê di sê sala el mala bavî bi xwe bi sala mame ez rûniştî dimam û min li cem wan dixwend wela. Û Şehîd Memo ew hinkî ji min biçûktir bû yanî neqeba min wî di sê çar sal hebû ez jê meztir bûm. Bes girêdayî bû yanî min girêdayî bû. Însanekî jîr bû, jêhatî bû, yanî wa herekî bû û gelkî zane bû. Me xwendin li wir derbas kir û em yanî dihesibîn bavê min xalanî wî bûn, giş xalanî bûn girêdayî bêtir ji malbata xwe girêdayî mala xalanê xwe bû. Yanî di riya înya de, etla de em dihatin gund. Ew jî merda dikin. Yanî wek ji beled aciz bû dihat cem me rehetiya xwe stend û girêdana wî bi me xurt bû. Yanî bi xalanî wî taybet girêdanek xurt çêbû û wilo istimrar kir me xwendina xwe temam kir bi Xwedê piştî xwendinê wî jî ez bi texmîn dikim xwendin gihan dora niha wan sefê niha û temam nekir ji xwe ên min xwend û piştî wê em ji hev qetiyan û taybetî jî di girtina serok de di girtina serok de ji xwe hemla xurt çêbû. Ji xwe me wî dî cî dîs dihat cem me çend caran. Di wir de dafeek jêr çoy bû ji bo serok xwest gihere çî. Di wê girtina serok de jî yanî ana me re rastî bêjî çê lawekî me bê keçek me bê yan bi rastî em hinek zehmetiyê dikişînin gefî hal here yanî malbat li pêşiya wî sekin. Êviya yanî bi rastî me kir û nekir jî yanî wî daxwazek dafeekî xurt pê çêbû giher. Û bi Xwedê gelek hevalnî wî û ew jî di wê dema girtina serok de çûn çiyê. Çû çiyê ji xwe dewam kir li çiyê belkî 15 sala ma, 15 16 sala li çiyê ma. Xwedê di wê çaxê yanî me nikarî tu asil pêr bikira şixula telefon wan tune bûn tişmiş tune bûn di wir de me carna tiştên dibîstin derkê ku birîndar bû înca pişta wî êşiyayî û li çiyê jî gelkî yanî bi heywaneta me nas kirin û ji heywaneta hez dikir, ji însan hez dikir yanî taamlayê bi heywan heta hinek sûretên wî hebûn yanî xezal wilo teyr xezal dihat cem wî û piştî 15 sala ji xwe şoreşa di 2011 de ehdasê Sûrî dest pê kirin. Di wir de gelek heval daketin îca li vir kar dest pê kir. Li vir ma daket wek heftakî ma. Ji bo ehlê xwe bînî cayê wan hatin birî wî bavî em hûm hevdû dîtin heftakê ma û piştî wê daket karê xwe. Daket kar ji xwe li gor biryara hevala karî wî li hêla Hesekê derket. Ji xwe li hêla Hesekê li wir piştî wê şerê Twêna dest pê kir. Di wê hemlê de ew jî yanî di wî şerî de bû dihesibî qomitan yanî di vir jî yanî wextê daket fe'len Ji çiyê daket? Ez ê nuqtakê wilo bêjim. Şehîd Memo wextê çû porî wa spîbûn tê dipir bû. Spîbûn tê dipir bû. Wextê daket porî reş vegeriya bû wa ciwan vegeriya bû. Yanî mere lê ecîmayê me heta derkê min pirsek jê kir min got Şehîd Memo porê te reş vegeriyayî. Got veş tebîeta wir e yanî ev haleta wilo Porî heta reş vegeriyabû û Xwedê di vir di wek yan dikaribê jêhatî wilo silaha wî yan timî li ber bû yanî însankî jêhatî bû û bes di şerê twê nadin elhum derbek lê ket û û di wir de şehîd ket şerê twê nadin û Xwedê şehadeta wî tu yanî ser me giran bû ser malbatê ser xalanî bi xwe bi taybet gelkî giran bû. Şehadeta Şehîd Memo û di wir de yanî merasîm jê çêbûn, merasîmek gelkî mezin û Şehîd Memo însanekî jêhatî bû û gelkî mêrxas bû û di ber welatê xwe û miletê xwe xwîna xwe rijand û em xwîna wî li hemû miletê Kurd û Li hemû hevala û Serok Apo pîroz dikin û em sersaxiyê ji ji malbatê şehîda gişa dixwazin û em xwînayî li we gişa pîroz dikin û bi Xwedê şehadeta wî giran bû ji xwe di 2013 de şehîd ket di ewliya wê de bû.